Abdullah Aslan, doğru haber. Gazze ji heydutan re ve bibe goristan. Ma ji piştgiriya bihevdûre ya şeytanan tiştekî tabiî heye, ev kesên bi xirabî û nebaşî re müsabaqeyê dikin, weka kamyona ku frêna wê teqiyayê li ku derê diqelibin wê zirar û xisarê bidin wê derê, ya mihîm wê ew jî ber bi felaketê biçin. Ziyareta serkirdeyê Siyonîst Netanyahu ya Emerîkayê dîsa ket rêza rojeva ewil. Beyanên Trumpê ku tiwesfên wî nel gor lîdertiyê ye ji pîvanên însaniyetê dûr e. Ew tenê pere difikire, eql û fikrê wî tenê pere ye. Bi beyanên xwe yên sosret û ecêb henekê xwe bi cîhanê dike. Trump got Emerîka wê Gazeyê dewr bigire û kesên ku li wê derê dijîn wê sirgûnî ciyekê din bikin. Deka bêjin însanekî normal ew qas bêperwa û rihet dikarin biaxivin. Dibe qey ew ne faîlê vê yekê ne û dibêjin Gazze ev bi 10 salan e bûye ciyê mirin û hilweşandinê. Trump di berdewamiya xeberdana xwe de got ji ber ku ti çareyek xelkê Gazeyê tune bû li Gazeyê manin. Ez derheqê Gazeyê de gelek cuda difikirim. Bi van gotinan çi qas zalim û ceberrûte carek de nîşanî cîhanê da. Divê ev planên serokê nû yê Emerîkayê ku bi hemû îmkan û hêza xwe destekê dide qirkirinê, weka planê şeytanî bêdîtin. Divê ew axên baş, nû û xweş bikirin û hinek kes jî pereyan bidin ji bo avakirin û xweşkirina wê derê, da ku li wê derê heyat û jiyanek nû dest pê bike. Ez difikirim ku hewceyê bi ciyek din heye, em dikarin însan bi domdarî li ciyek xweştir bi cî bikin. Van zaliman li ser pitik, zarok, îxtiyar, pîrek, zilam û li ser hemû xelkê Gazeyê bombe barandin û ev cî kirin weka cehennemê. Aniha jî dibêjin em ê Gazeyê bikin ax û ciyekî xweş û baş. Weka gurê hov çawa başiya berxê dixwazin, ew jî bi vî rengî başiya Gazeyê qaşo dixwazin. Beriya niha Trump li ser pirsa şerîaya Rojava ji teref İsraîlê ve gelo wê bê îlhaq kirin yan na, wiha gotibû. Ez di vî warîde naxwazim biaxivim û xeberdanê bikim. Lê li rojhilata navîn axên İsraîlê gelekin dike. Bi rastî Trump bi vê gotinê armanc û hedefên xwe jî bi zelalî eşkere kiribû. Hemû Filistînê îşgal bikin û ji îşgalkerên İsraîlê re cîvekin. Ji ber ku ev zaliman li Gazeyê mexlûb bûn û têk çûn, serî li agirvestiyê xistin. Ger firsendê bibînin wê dîsa êrîş bikin. Aniha jî li hin ciyan êrîşên xwe didomînin. Ji îlankirina agirvestê û virve bi dehan Filistînî hatin şehîd kirin. İttifaqa şer niyeta xwe bi eşkere îlan kiriye ku îşgalê berfireh bike. Lê li vê derê fikrandina herî mihîm ev e ku gelo wê welatên herêmê çi bikin. Eger Gazze bê îşgal kirin, wê merhale û pêvajo li vê derê nesekine. Ji ber vê yekê divê welatên herêmê werin ser hişê xwe û hay ji xwe hebin. İzzet û şeref wê bibe para kesên di ber xwe didin û kesên serê xwe li ber zaliman natewînin. Bi nesistbûnê, bi nebêhêvîtiyê, bi baweriyê û bibin yek da ku encamên baş bi dest bixin. û bawer bikin di dawiya dawîn de wê Gazze bibe goristana heydutan. Ez bi dil û can bi vê yekê bawer dikim.